Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Di meha Ramadanê de hinek sünnet hene gerek em riayeta wa sünneta bikin ji bo ku em xêra kamil tamam elde bikin, berdest bikin. Yek ji wa sünnetê ku gerek em ser bisekinin sehûr e. Sehûr bi fetha sînê mana xwarina wextê seherê ye. Yani wextê seherê paşa şevê gerek em rabin illa xwarinekî bixwin, avekî vexwin. Kısacası wî wextê xwe em değerlendirmiş bikin. Wextê sehûrê gerçekten wextekî zeh mübarek e. Di wî wextî de Rabbê İzzetê tê asîmanê evvel û gazî îbadê xwe dike, îbadê çi jê bixwazin dide we. Ji bo wî qasî wextekî gereke mirov nexey ji Ramadanê jî gereke mirov hey ji wî wextî hebe, lakin di Ramadanê de fazlasîle gereke mirov hey jî hebe. İcma ümmeta Muhammed çêbûye ku xwarina paşîvê sünnet e. Ji ber ku Peygamberê me sallallahu aleyhi ve sellem gotiye tesehheru fe inne sehura baraka. Bukhari Müslim rivayet kine. Emir daye ancak emir ne ji bo vücubê ye, ji bo tergîbê ye. Gotiye xwarina xwe seherê bixwin. Xwarina seherê Peygamber gotiye bereket e. Quwetê didê xwediyê xwe, birçîbûna yê gîdermiş dike û dibê hevalekî baş şêre. Xêj wî jî însan wî wextê mübarek di wî wextê mübarek de dirabê çi duayê bike ji Xwedê Xwedê qebûl dike. Ebî Seîdê Xudrî ji Ebî Seîdê Xudrî hatiye rivayet kirin wî sahabiyê kiram ha gotiye Es-sehûru bereke. Xwarina sehûrê bereket e. Fela ted'u. Terk nekin. Welew en yecra ahadukum cer'ate ma'en. Cür'ate ma'en. Welew ki yek ji we çengeke av jî vexwî bere illa rabi sehûrê bere bê xwarin û bê vexwarin rojî nekirê. Ew zat dibêje fe inna Allah ve melaiketehu yusalluna alel mutesahhirin. Rabbê İzzetê melaiketê wî evê ku xwarina seherê dixwin, evê ku dirabine sehûrê her du jî Xweda û melaiketê wî rehma xwe Xweda rehma xwe dişênê ser ehlê sehûrê û melaiket jî ji bo wî dua dikin. Yek ji wa sünnetê ku mirov hey ji wa hebe di meha Ramadanê jî tacîla fitrê ye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem di hadîsa Buxarî û Müslim de rivayet kiriye gotiye la yazalun nasu bi xeyrin ma accelul fitra. Heta ku însan fitra xwe acele bixwe ew însan di xêrê de ye muwafiqê Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hereket dike. Ji bo wî qasî sofîtî ew e ku mirov weke Peygamber hereket bike. Ka ez li mêj bikim hê nû ez ê îftara xwe vekim na. Eme ku mexreb bû mirov îftara xwe veke. Wextê fi'la Peygamber û emrê Peygamber jî ew e sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta ji Enesê kurê Malik hatiye rivayet kirin. Dibê kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuftiru ala ratabatin qabla en yusalliya. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hinek xurmê tir yaş li ser wat fitrê. Fe in lem tekun fe ala temarat. Gava xurmê tir nebane ser yê hişk difitrî. Fe in lem tekun hesa hesewatin min ma'in. Çend çeng av divexwarin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Heme ku mexreb dibû illa fi'la Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bû. Demek ki hadisa Peygamber me ha fêm kir ku beriya li mêja mexrebê suneta mirov bifitrê û fitara mirov jî bere weke ya Peygamber bê sallallahu aleyhi ve sellem. Yek ji wa sunetê ku mirov gereke riayet bike wextê ku mirov rojî bê mirov zehf dua ji xwe re bike. Özellikle li ber iftarê mirov illeh dua bike. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem wiha dibêje İnne lis-saimi inde fitri da'wetun ma turaddu. İbn Macih rivayet kiriye. Bi insanê rojîker cem iftara wî dua jêr heye ew dua nayê red kir. Madem wisa ye mirov dua xwe illeh bike li cem fitarê. Dîsa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem wextê ku iftara xwe vekiriye gotiye zehebe zama'u artık tînbûn çû webtelletul uruqu damar jî şil bûn ew damarê ku ziwa bûbûn şil bûn ve sebetel ecru inşaallahu teala inşaallah xêra me jî li ba Xwedê yê qebûl bê sabit bê. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dîsa hadîsekî xwe de dibê selasun la turaddu da'wetuhum Sê sinif însan hene duayê wa red nabin. As-saimu hîne yeftur yê bi rojî wextê îftara xwe divekî wel imamul adil ew îmamê lîderê adil û ve da'wetul mazlûmî û însanê mazlûm jî gava nifira bike ew jî duayê wî qebûl in. Ya çara gava bi rojî bê guneha neke. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisa xwe de wiha dibêje: As-siyamu cunnetun fe iza kana sawmu ahadikum fela yerfes ve la yechel ve iza sabahu ew qatalehu ahadun felyekul inni saim. Rojî ji xwediyê xwe re qelqana gelek rojî mirov ji gelek gunha muhafaza dike, ji gelek pîstika mirov dûr dike. Gava pêxember gotiye gava yek ji we bi rojî bê bere xeberdanê çors xeberdanê pîs nebêje bere cehaletê neke yekî seba wî kir yekî xwest pê re şer bike bere bêje ez bi rojî me ez bi rojî me. İmam Ömer razîbûna Xweda lê gotiye Leysa siyabu min eşşerabi ve taami wahde welakinnehu min el-kizbi vel batili vel lagwi. Rojî ne ew e ku hema mirov dev ji xwarin û vexwarina xwe berde. Gerek e mirov dev ji derewa jî berde. Tiştê batil nebêje, tiştê faîdesiz mirov pê meşxûl nebe. Yek jî jî gerçekten gerek e mirov şevê xwe bi îbadet derbas bike. Derheqê ku mirov şevê xwe bi îbadet derbas bike Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem wiha gotiye: Men qama Ramadana îmanan ve ihtisaba gufire lehu ma teqeddeme min zenbî. Kesê meha Ramadanê bi îbadet derbas bike Îmana wî heye û yek jê jî xêra xwe jî ji Xwedê ûmîj bike. Sirf ji bo wî razîbûna Xweda ew hingî gunehê wî hemû efû dibe. Ancak hedîsê de derbas bû ku wextê ku xwe ji gunehê kebair muhafaza kiribe. Ew muhafaza ji gunehê kebair. Em ê gunehê xwe yê kebair bi toba nasuh em ê efû bikin. Û va gunehê dî jî bi limêj û bi rojî û bi destmêj û bi zikr û bi qencî û bi rehm û bi şefqetê em ê gunehê xwe efû bikin.